Di vî werzê salê de dahatê beşek ji hewlatiyên nahîya Şêladizê li ser înan û firotina gil û giyayên buharê ye. Ev e jî bazarê wa ye. Lê firoşyar dibêjin, Di niha de û ji ber metirsiya bordûmanên firokeyên Tirkiye ji bo devera nêrwe û rêkan. Weko pêtivî xelk naçîte wan devera bo înana giyayê û ji layekê dî ve berdewamiya qeyrana darayî. Egerekê dî ye ku xavî di bazarî de diyar bît. Înana gil û giyayê li vê deverê, devera nêrwe û rêkan xelk newirî biçîtê. Ji layekê ve pkk mecalê nadine xelkê me ku qesta deverê di xwe biket bo înana gil û giyayê û ji layê dî ve jî ku biçine berê ve tirsa top barana Tirkiyeyê heye li ser xelkî newirîn biçin tişta bînin. Heta vê çoyê zedê neçin biçin. Nav rêko nê qey nemiçin. Kêm eda şê miçin. Ey ew jî be qerar û tirko neşin be qesfê weko po po niye. Yani por hemî eda çûn çûna hudûdî gela hema çûnê tişt diyan. Wala por çete bu asal. Asala ye zeyîf e. Qey qeyrane qey alem tişt nabet. Weko firoşyar dibêjin, salane çendîn tonnên giyayê di vî bazarî de dihatine firotin. Lê di niha de tenê çend kîloyek hatine firotin. Buhayê to nizimtir in gel solê berî nûke. Buhayê to nizimtir in yanî qeyrana ew ê diye pora xelkê nîne û yê wextekî xelk hema to yanî her giyayekê bo kurîn bo lîş bo kengê bo fedot bin kê ne micemî do vê gavê bi kîlo ye. Eloge bi kêlo ye. Bazarê Gilogiyayê li Şêladizê salane li werzê buharê êk bû ji bazarên herî germ. Lê di ev sala de wekû firoşyaran daye diyarkirin tirsa xelkî ji firokeyên Tirkiye û qeyrana darayî. Egerên serekî ne ku ev bazare xav bibît. Nihat Ûremarî NRT, Nahiya Şêladizê.